Li gundewarê Dêra Zorê xwenîşandan li dijî çekdarên Sûriyeya Demokratîk ku çekdarên PYD beşê sereke ne jê li dijî pkk di roja xwe ya pêncan de berdewam in. Xwenîşandir jî 10 mercan ji bo rawestandina xwenîşandanan li pêş Hesedê datînin. Li gorî Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ku Hesede xwest bi xwenîşandaran re bicive lê xwenîşandaran ew yek red kirin û tenê biryarî spiyên deverê mercên xwe ji bo rawestandina xwenîşandanan li pêş Hesedê danîn. Ew jî ev in. Rawestandina helmeta êrîş birinê, serbestberdana girtiyan, serbestberdana jin û zarokan jê kampan, teamul bi rejîmê re were berdan û rawestandina qaçaxkirina bitrolê, aktîvkirina rola zaroyên navçeyê yên serkird di nava Hesedê de, xweşkirina danûstandin bi xelkên Dêra Zorê yên li Hesekê û Reqayê dimînin û rêpêdana derbasbûna wan bê kefîl, hilanîna leşkeriya neçarî, hilanîna rola kadroyan û aktîvkirina rola serokên komîteyan û serokên encûmenên xwecehî, peydakirina sotemeniyê, êrîşnebirin li ser xwenîşandanan, bidawîkirina kêşeyên ku ji fermandeyên leşkerî bi sivîlan re hatine encamdan. Ajansa Sana ya rejîma Esed belav kiribû ku li bajarok û gundên El Buseyra û Maşix, El Zeman, El Nemliyê, Tîb El Fal û El Teyana li gundewarê Rojhelat û Başûrê Rojhelat yê Dêra Zorê ji serê sibeha Şemiyê ve xwenîşandan têne lidarxistin û banga derketina çekdarên Sûriyeya Demokratîk dikin. Beriya sê rojan li her du bajarokên El Kesra û Mhêmîda û her du gundên El Cenîne û El Hîsan yên gundewarê Dêra Zorê jî xwenîşandan hatin lidarxistin weke nerazîbûn ji ber xerabiya rewşa ewlekarî û bilindbûna nirxê kelûpelan. Li gorî Rewangeha Sûriyeyê ya Mafê Mirovan belav kiribû ku çekdarên Sûriyeya Demokratîk bi guleyan ew xwenîşandan berbelav kirin. Lê xwenîşanderan çekên wan çekdaran ji wan standin û ew ji gundên xwe derketin û rêbend danîn. Li navçe ne derveyê Rojavayê Kurdistanê mîna Reqqa û Tebqa û Minbic û Dêra Zorê, PYD bi hezaran ciwanên Kurd tevlî şerên xwe li wan navçeyan kirine û dane şehîdkirin. Li gorî hin amaran ku derdora 20,000 ciwanên Kurd li wan navçeyan hatine şehîdkirin û niha jî xelkên wan navçeyan banga derketina çekdarên PYD û HSD ji wan navçeyan dikin.